Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbê û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametiê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzam anayasa, dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê En'am ayet 111. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê ka çi emr û fermanan me dike em guhê xwe bidinê de Bismillahirrahmanirrahim. Welew ennena heger got muheqqeq em nezzelna îleyhimul melaiketa heger got em melaiketa nazilî ser wan bikin. Yanî van kafira got ji pêxember re dibêjin Ka filan mucîza ji me re nîşan bida. Ew mucîzeyê ku te anîna ma qebûl nakin, ka hineke ku em dixwazin wan bêja şanî me bika. Êdî Allah Teala dibê heger ku em melaîketa bi ser wa de bişênin û we kellemehumul mewta û mirî bi wa re xeber bidin jî, wa digot bila melaîketek bi te re werê. Heke bira tu pêxemberî bila melaîketek bi te re werê bêjê bê wela Muhammed pêxember a. Heke bira tu pêxemberî dibê miriya sax bike em ê ji wan miriya pirsin ka bê ma tu pêxemberî an no. Dibê heger ku em melaîketa bişênin jî û melaîk û mirî bi wan re xeber bidin jî we heşerna eleyhim û em heşr, kom bikin li ser wan kulle şeyin qubûlen hemû tişt. Em wilo kom bi kom bênin cem wan jî û bibîn jî, bibine şahid jî li ser pêxembertiya ta, dîsa ma kanû liyu'mînû, avana îmanê nayênin îlla en yeşa Allah. Îlla yekî ku Allah Teala bixwaze îman anîna wî, naxwe wekî dî vana îmanê nayênin. Lewra kufra vana înadî ya. Welakinne ekserehum zehfê wana yeçhelûn, zehfê wana vî tiştî nizanin, cahilê bi vî tiştî ne. Allah Teala dizanê ku van kafira qismek kafir îmanê nayênin. Ku vana bimirin hene dinyaya wî ya lî cennet û cehenemê bi çavê xwe bibînin jî û dîsa Allah Teala wa vegerênê dinyayê ew ê dîsa li kufra xwe vegerin dîsa îmanê nayênin. Ve kezalîke ha bi vî şiklî cealna me çêkiriye, me gerandiye lî kulî nebiyyin ji her nebiyekî re, ji her pêxemberekî re edûwen. Me neyarek gerandiye. Yanî ya Muhammed bê çawa ev kafir neyartiya te dikin? Yanî vê ji zanibe ku ne tu tenê neyarê te hene. Her pêxemberê ku me şiyandiya îllah neyarê wî hebûn. Şeyatîna el insî wel cinnî. Şeytanê insî yan şeytanê cinnî neyartiya wî dikirin. Şeytan çi ye? Çiqa kesê ku berê însana ji riya Allah Teala vegerênê, berê wa ji riya heqiyê û ji riya rastiyê bizîvrênê bal dînê batil va, berê wa ji ebdîtiya Allah Teala bizîvrênê bal ebdîtiya ji ebdar e, ku ebdîtiyê ji ebdar e bikin. Îlla şeytan nin hebûne yan cinnî yan însî. Şeytanê însî ji yê cinnî jî xirabtir e. Yûhî ba'dhum îla ba'zin, hinek ji va şeytana Jev re weswese dikin, hinek ji hinekan re weswesa çi dikin? Zuxrufel qewlî, wan qewlê avzêrî, yanî gotinê wayê virr in, batil in, lê dikine şeklê heqiyê de. Weke aniha dewletê dinyayê bi yek carê orgut û partiyê wan hemû kesan ve rabo rûniştê dibê layîqliq, rabo rûdinişt dibê demokrasî. Yaw dibê qey demokrasî tişekî qenc û baş e. Yanî dibê qey demokrasî mana edalet, mana hiqûq, mana wekhevî, azadî na. Demokrasî ne va. Demokrasî çi ye? Hakimiyeta ji millet re. Yanî hakimiyetê ji Allah Teala distênin, hakimiyetê têxinin destê hinek însana de. Yaw çê nabe ku li ser erda Allah Teala hukm ji xêrî Allah te bidê hinek kesa. Înil hukmu îlla lillahî, Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Ve la yuşrîku fî hukmî eheden, Allah Teala kesî di hukmê xwe de nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru, Ela hişyar bin, dîqat bikin, lehu ji Allah tenê re ye ne ji ti kesî dî re ye. El xelqu, çêkirin jî ji Allah tenê re ye. Wel emru û emirkirin û fermankirin jî ji Allah re ye. Heqê kesî nîne ku emr û fermana bike ziddî emr û fermanê Allah Teala. Ğurûren, ji bo yê xapandinê deqene hevdû bixapênin, evan şeytanê cin û însî gotinê batil jevra wehî weswese dikin ji bo ku hevdû bixapênin û têne xapandin jî yanî însanê ku Îmana wî tune bê, Îslam nas nekiribê bi gotinê wayê avzêrî tê xapandin. Welew şa'a Rabbuka, heger Rabbê te xwestana, ma fe'elûhû, ev tiştê he nedikirin. Yanî ku Allah Teala bixwaze kare bike ku nekin. Lê Allah Teala wa serbest hiştiya. Kî qenciyê bike, kî xirabiyê bike Allah Teala wî serbest hiştiya. Peyre wê cezayê pîsîtiya wa, cezayê kufra wa û şirka wa wê bidê wa. Fezerhum. Ya Muhammed dev ji wa berda. Dev ji wan û wa ma yefterûn wan îftîra û bêbextiyê ku dikin dev ji wa û îftîrayê wa berda. Niha eleqa xwe bi wanê ne. Ev ayet beriya ku emrê cîhadê werê kirin ha. Yanî beriya ku Allah Teala emrê bi cîhadê bikê Allah Teala digo ya Muhammed dev ji wa berda. Dev ji wana berda. Niha eleqa xwe bi wanê ne. Welî tesga van gotinê avzêrî, batil, jevre wehî dikin, weswese dikin, ji bo îxapandinê û welî tesga ji bo ku meyla xwe bidinê de, guhê xwe bidinê de îlehî bi ser van batila ve, ef'îdetullezîne la yu'mînûne bil axîretî, qelbê wayê ku îmana wa bi axiretê nîne. Ewanê ku îmanê bi axiretê nayênin, avana guhê xwe bidinê de û meyla xwe bidine serê. Weliyerdewhu û deqena wan tişta ji xwe re qebûl bikin û weliyekterîfû û ji xwe re bi dest bêxin ma hum muqterîfûn gunehê ku wan bi dest xistiye wan guneha ji xwe re bi dest têxin. Weliyekterîfû deqena bi dest bêxin qezenç bikin ma wa tiştê ku hum muqterîfûn e Yanî gunehê ku bi dest xistine awa guneh ji xwe re qezenç dikin. Û îdî wê li ser wa gunehê xwe wê wenne cezakirin. Naxwe bi vê wehyê, bi vêya ku berê hevdû Ji heqiyê dizîvirênin û wan gotinê batil avzêrî dikin jevra û hevdu pê dixapênin, bi vênakê jî wan gunehê bi dest têxin, pê gunehkar jî dibin. De êdî van kafiran got ka di navbera me û xwe de ji pêxember re gotin, got ka di navbera me û xwe de hekemekî çêke. Êdî Allah Teala ev ayet şiyan. Got, Efe geyrallahi ebtexî hekemen. Ya Muhammed ji wan re bêje ma qey xeyrê Allah Teala ez ê bikime hakim, bikime hekem di navbera xwe û wa de. Ya û hekem di navbera me û we de Allah e. Allah Teala wê di navbera min û we de hukum bike. Ve huwellezî enzele îleykumul kîtabe Ew e yê ku kîtab ji we re şiyandiya. Yanî Quran ji we re şiyandiya. Ev Quran mufassalen hatiye beyankirin tê de heq û batil tê de hatiye beyankirin. Yanî heq çi ye, batil çi ye di vê kîtabê de ji me re hatiye beyankirin. Heger însan bixwaze ji xwe re heqiyê û batilî jev nas bike, çi heq e, çi batil e, çi rast e, çi xelet e, çi qenc e, çi edalet e, çi zulm e, bila li vê Quranê mêzêne. Wellezîne ateynahumul kîtabe Avanê ku me kîtab daye wan, yanî yê ku me Tewrat dabû wana, qismek ji van Yehûdiya weke Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe, vana îman anî. Ye'lemûne ew dizanin ku ennehu ev Quran munezzelun min Rabbîke bilheqî, zanin ku ji cem Rabbê te bi heqî nazil bûye. Vêga van Yehûdiyan hemûa îman nanî. Ji van ehlulkîtaba qismek jê mesela Abdullahê Abdullahê kurê Selam û tevî hevalê xwe avana îman. anîn, bawer kirin ku ev tişt ji cem Rebbê te ji te re nazil bo bi heqî, êna xwe ya Muhammed fela tekûnenne mînel mumterîn, nebe ji wayê ku têkevine şikê de. Yanî bila şek û şibate di vê kîtabê de bila tune bê. Yanî ji xwe pêxemberê me bawer dike ku ev Quran heq e. Yanî welew qismek ji van Yehûdî û filaha alimê wa welew qismek bawer nekin jî, îqrar nekin jî dêze şek û şiba pêxemberê me çênabe. Lê yanî ji kafiran re dibêjin mezin ey kafirno ha vaya evê hejî weke wek kafir bûn. Wana Tewrat dixwend, di Tewratê de dibînin, didîtin ku vaya Muhammed heq pêxember e, wesf û nîşanê ku Allah Teala di Tewrat û Încîlê de gotin eynî yek bi yek di Muhammed de aleyhîsselatu wesselam dibînin û bawer kirin wan îman anî. Ê hema hûn jî weke wa bikin. Ve temmet kelimetu rabbike. Gotinê Rabbê te timam bûne. Ve temmet kelimetu rabbike. Gotinê Rabbê te timam bûne. Yanî ehkamê wî, qanûnê wî, we'da ku ji mislimanan re bi cennetê dayî, we'îd, tehdîda ku ji kafiran re kiriye bi cehenemê, avana temam bûne sîdqen we edlen. Bi rastî, yanî gotinê Rebbê te hemû rast in û we edlen û hemû di edalet in di cih de ne. Ehkam û qanûnê Allah Teala hemû di cihê wê de ne. Qanûneke ku ne di cihê wê de bê tune ye. Wê çawa ana Allah Teala kaînat çêkiriya, taamê wê, fêkiyê wê, roj û heyv û stêrk û dar û heywanat tiştekî ne di cih de bê çawa çênekiriya. Mesela Allah Teala çav daye me hat vir de cihê wê bi cih kiriya. Ji vê derê xweşiktir û çêtir cih ji vî çavî re nîne. Heta niha însanekî, ti însanekî li dinyayê negotiye yaw ka ez ê profîlekî xweşiktir ji vî însanî ez ê çêkim, bila çav ne li vir bin. Ev guh bila ne li vir bin. Kezeb û qelb û gurçik û mîde yanî ev şeklê însanî dev û bêvil û çav û dest û ling û neynok û por û yanî ji vê xweşiktir kesî bê çawa Nikarî xweşiktir çêkê. Qanûnê Allah Teala jî ji qanûnê Allah Teala edalettir yanî got di cihê wê de bê xweşiktir kes nikarê bêne. Gotinê Rebbê te hemû rast in û hemû edalet in. La mubeddile li kelîmatî. Kes nikarê gotinê Allah Teala bedêl bikê, biguherênê. Yanî wan betal bikin yan bi şûn ve bibin. Wehuwe semî'ul elîm, Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Belê. Te êdî ayeteke zehf balkêş e gelî temaşevanan gelî mislimanan guhê xwe bidinê da. Ana gava em cana ji hineka re tişta dibêjin em dibê heyra halo bikin wilo neke heram e guneh e yaw dibê hemû kes halo dikê. Heyra van qanûnê beşerî, van partiya, van serok û mezin û va dewleta layîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm, êzîdî, mecûsî, filehtî, evane ne dînê heq in, dev ji va berdin, pey wa nekevin. Yaw dibê dunya alem halo yê dibê zehfê însana halo na. Ha êdî ka gelo zehfbûna tiştekî ku zehfê însana di rêkê de herin, gelo tê wê manayê ku naxwe ew rê rêka heq e, rêka qenc e û baş e? Yan hindik însan di vê rê ve diçin naxwe ew rê rêke neqenca. Gelo tê manayê? Na. Kayda mêzênin Allah Teala cewabê çi ji me re dibêje. Dibe ya Muhammed, Ve în totî eksere men fîl arzî Heger zehfê însanê ser wê erdê tê îtaiya wan bike, zehfê însanê ser erdê. Tu bê ez ê biya wa bikim, ez ê li pey şopa wa herim, ez ê wa razî bikim, wan îtaiyetê ji wa re bikim, yuzillûka, wê te derxin, wê te derbixin an sebîlillahî ji riya Allah Teala. Wê te ji riya Allah Teala derbixin. Mana vê çi ya? Zehfê însanê dinyayê ji riya Allah Teala derketîne. Tu bê ez ê biya wa bikim wê te jî weke xwe ji rê derxin. Ana zehfê dinyayê ji xwe hemû dinya. Qanûnê Allah Teala kîtaba Allah Teala ji nav xwe rakirine avêtine bi şîn xwe va. Ji xwe dewletê Ewropa dewletê kafirana. Dewletê Rojhilata Navîn jî goya dibe ya misliman in lê ti eleqa wa û îslamê peve nîna. Lewra di nav van dewleta de Quran ne hakim a. Li yek dewletê jî Quran ne hakim a. Ne dewleta îslamê ya. Hemû li pey kafira çûne Ewropayê layîqliq û ilmanî û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wa çûne. Îdî ya Muhammed heger got tu îtaata zehfê însanê ser wê erdê tu bikê wê te ji riya Allah Teala derbixin. În yettebiûne îlla zanna Evana ji zannê pey ve nadine pey ti tiştî. Yanî tişta ku li pey diçin hemû zann e, zann. Ya û her carê wê qanûnekê çêkin bi zanna xwe yê bê qey ev qanûn baş e ka me vê qanûnê derxin. Di mêzên ev qanûn kêrî tiştekî nayê. Piştî heyvekê dî salekê dî wê qanûnê rakin, betal bikin yeke dî kine şûna wê de. Di zanna xwe de yê bê qey ev e baş e. Her carê partiyek, hikûmetek, dewletek, orgutek wê werê, ew ê bê vê neqlê wê baş bê, wê neqlê wê baş bê, vê neqlê wê baş bê, çê nabe ya hemû zan e, zan. Heke hûn dixwazin qencî û huzûr û xweşî û rehetî çê bibê, werin, dev ji va qanûnê Ewropayê, layîqliq û demokrasî û ilmanî û sosyalîzm û komunîzm dev jê berdin, werin qanûna Allah Teala bikine hakim di nav xwe de. Avana ji zanê pê bil qey tiştekî dî nayên. Ve inhum illa yexrusûne. Avana ji virra pê ve tiştekî dî nakin. Gotinê va hemû virr û darewin. Inna rabbeke muheqeq Rabbê te huwe a'lemu. Rabbê te zanê men yezillu an sebîlihî. Kesê ku ji rêya wî derketiye Allah Teala pê zanê. Kî ji rê derketiye Allah Teala pê zanê. Ava ye Allah Teala dibê zehfê însanê dinyayê ji rê derketîne li pey wan neçin. Kîtaba ku min ji we re şiyandî, qanûn û nîzam û şerîeta ku min ji we re şiyandî bidine pey wê. Nedine pey qanûnê beşerî. Ve huve a'lemu bil muhtedîn. Allah Teala dizanê bi muhtedîna. Ê ku di hîdayetê de ne Allah Teala bi wa jî zanê. Wê wa jî ceza bikê. Her yekî wê cezayê wî bidiyê da. Naxwe gelî Mislimana fekulû bixwin mîmma ji wan heywanê ku zukîre îsmullahî aleyhî wan heywanê ku navê Allah Teala li serê hatiye gurandin ji wî goştî bixwin. În kuntum bi ayatîhî mu'minîn heger îman û baweriya we bi ayetê Allah Teala hebe naxwe ya ku navê Allah li ser hatibe gurandin wê jê bixwin. Wela te'kul we ma ya ku navê Allah Teala li ser nehatibe gotin li ser navê li ser navê Allah Teala nehatibe gunandin goştê wê nexwin. Belê gelê temaşevana min vê dirê jî em ê dersa xwe bi dawî bikin min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.